Netewên Yekbûyî yi roja çarşema bihurî raporek derbarê bikaranîna çekên kîmawî li Sûriyê belav kir. Tê de rejîm bi bikaranîna wan çekan tawan bar kir. Her wiha diyar kir ku rêxistina Daişê Gaza Xerdelê li hindeveran di êrişên li dijî rikberên xwe de bikaraniye. Di tabaxa 2015 de tîmeke lêpirsînên hevbeş ji 24 peygeran hate sazkirin. Dalêkolînan derbarê armançkirina sê gundan li Sûriyê bi Gaza Klorê bikin. Li gorî raporna berê yên rêxistina qedexekirina çekên kîmawî di şerê ku li Sûriyê de diqewime, gelek caran ev çekên qedexekirî hatine bikaranîn, bêyî ku berpirsên yekser ji wan re bi nav bikin. Lê hin rêxistinên yasayî rejîmê bi wan tawanbar dikin. Bi taybetî êrişa bi Gaza Sarînê li Ğutayê di tebaxa 2013 de. Pegerên navalatî di raporên xwe de gotin ku neh êriş bi çekên kîmawî di navbera salên 2014 û 2015 de pêk hatine. Rejîma Beşar Esed bi 6 êrişan ji wan tawan bare, bêyî ku bikarîbin wan tawanan tekez bikin. Ji hêla xwe ve Encûmena Ewlehiya Navalatî gef li berpirsên wan êrişan kirin. Eger tawan li ser wan piş rast bibin, dê sizayên giran li wan bêtin kirin. Pegerên tîma lêpirsînan gotin ku di 21 tabaxa 2015 de êriş bi Gaza Xerdelê li ser bajarokê Marayê li gundewarê Bakurê Helebê hatine kirin û gelek agahî hene derbarê pêkanîna Daişê ji wan êrişan re. Rayedarên Amerîkî doza sizakirina rejîma Sûrî kirin li ser bikaranîna çekên kîmawî. Û berdevkê Encûmena Netewî Ned Price got ku ti kes nikare mandele bike ku rejîm Gaza Klorê weke çekên giran li dijî miletê xwe bikar aniye. Cîgerê nûnerê Fransî di Netewên Yekbûyî de Alex Lamik û hemkarî wî yê Brîtanî Peter Wilson doza ferzkirina sizayan li ser pêkanînerên çekên kîmawî kirin û gotin bila ev dosye bo dadgeha tawanan a navalatî bête veguhestin. Lê çibiryar li dijî rejîma Sûrî ji hêla Encûmena Ewlehiyê ve derbikeve, dê rastî mafê vîtoyê yê Rûsî û Çînî were, wekû her caran dubare bûne ji destpêka avdara 2011 ve. Tevî goçekên kîmawî yên rejîma Esed di çileyê bihurî de piştî fişarên Washingtonê hatine rûxandin, hêj Gaza Klorê li Sûriyê peyda ye û bi bihaneya ku ew duwarê pîşesaziyê de bi kartê nekete rêkeftina qedexekirina çekên kîmawî de. Lê drojê vê de ew gaz cihreke giran e û hêj bi sedan ji welatiyên Sûrî dike qurbaniyên xwe. Îmad Kurdo, Orient News.